روز باش اولو ام دیسا به درسه که و ای روز به اونیته که نور پورنه ای روز ام دربار جیانا روزانه ده درسه که نو ببینن و ده همان درسه ده ام دما نها فیر ببین دما نها ام درباسی لیکر آده بین لیکر چی اکید کارجمر بیجه یا جی بری و بیست یا لیکر و بیست یا جی چرا بیجن لیکر کید کار بناسه که تعریفه که بکه تشتی که هات یا چکرن او دادو نشان دادو دیار کردن یعنی او چه کارات کردن چه شات کردن هفو که ده هفو که داری پیوا کو کار خبات بویر قومین نشان ده امجر ادبیجن لیکر چه بو یعنی ده هفو که ده هر پیف وینه که خواه هیا روله که خواه هیا لیکر جی چه وینه دلیزه کار خبات بوین قومین بویر تشته وره لیکر وانا دگره سرخواه او نشان ده باشه tamam اما دست به جیانا روزانه بکن چالاکیان روزانه برنامه هفتانه دمسال ساعت اسپارتک کدام آمتریه بکن اما وان مجارایی رو ببینن لور تو چی دیکی هیچ با کمرو زانبه اگر مروفک یعنی جیانا روزانه کار روزانه دوی مرو پرسا تو چی دیکی جه بکنه وریه تو چی دیکی مرو دکاره کار جی بفراوه که نه وریه تو چی دیکی یعنی تو چی کاری دیکی ام بخوینن کابنرم به چه هیا شخوا hemen پشتی و گوتو بیجه انگو دیالوگه ام درباسی دمان ببین دم گرینگن تایبتی دمانها ام پر بکارتینن دجیانا روزانه ده وکی از دچم از دخوم از تیم از لورم از درس دیدم از درس بینم ام وانا ایرو فیر ببین باشه کیت کاری بخوینه تو کرم که از جی خار را دبن از جه از جی خار را دبن خوی را دبم خوی لور اگر چار تیپ هنه خوی gerek تو هر چار تیپان بخونی باشه devam bike از سرچاوین خودشون از پرتوکی که دخونیم ez از پرتوکی که دخونیم Türkiye دخوین بله Türkiye düşünüm böyle Ez wêneyan xêz dikim, böyle em digerin, böyle em diaxivin, böyle em taştê dixwin, böyle em tenîsê dilîzin. باشه نه بری کوم درباسی دمان ها ببین لپلادن جی دیلان چی دیگه هیا امونا جی بخوینن اول حسن خوازی هون جی نیو نیو بخوینن دیلان گیتار dedi دیلان basketbol dilize دیلان به حوالن خیره داخبه tamam havale renas دیلان پرتوکی دخوینه دیلان وینایان خز دکه دیلان تنیس دلیزه باشه افهم bu gemzede yani beri cagahya ve serheye name derbasi deman ha bibin hevokek de deman ha da çavat esas kirin eme derbasi ve na bibin cinaf ke me hebun beri me qala cinaf ka kiribun kit karıcımın re cinaf ka bijmere ez تو tu ev Em hûn ew. em خون un Ew. ev باشه na de deman da peşkirin deman hene ekovan deman diyar dikin jibo demanı ha emli vrabı nevisinin demanı ha emli vrab diyek emezin bi nevisinin de be diyek evsabla mezin be de
peşkira deman haya. Dema ku em bixwazin hevokekê li gorî deman ha çê bikin divê di tê de hebe. Mînak em li vir em wisa bikin. Yani ev lê zêde dibe. Piştre divê çi were? Lêkerek were ne werê? Lê lêker çi lêkerê gerek were? Lêker hemû were nabe. Rayeka lêkerê were. Rehê wê ya jî rayek. Bi gramerî rêzimanî dibêjin rayek û derveyî rêzimanî jî em dibêjin reh. Hinek jê jî dibêjin ra. Ji bo wê kirin rayek. Erê? Em lêkerekê bigirin. Li vir li pirtûkê kîjan lêkera çûn girtine. Çûn ne werê? Çûn rehê wê ya jî rayeka wê çe ye. Li vir min lîste çê kiriye. Ez ê vê lîsteyê piştre bidim we. Kîjan lêker mi kom bi kom kirine lêker. Kîjan koma lêkerê miro rayeka wê çawa bi dest dixe. Li vir heye em ê pevre bixwînin piştre ez ê bidim we ji bo hûn wana nas bikin. Em ê wê de em ê çi bêjin? Em ê çe jî mezin binivîsînin. Ne werê? Ji ber ku ji bo hemiya derbas dibe. Piştî vêna li gorî van kesan gerek paşkir were. Yan jî lêkera bûn were. Lêkera bûn algorî kesan hatiye kişandin were. Berê me bi awayekî nas kiribû dema ku me gotibû ez xwendekarim. Tu xwendekarî. Ew xwendekar e. Em hûn ew xwendekarin. Li gorî kesan im, î, e, in hatibû ne werê? Ew heman tişt ji bo lêkera jî derbas dibe. Na em ê werin ser mijara lêkeran. Ji boî ez im ne werê? Ji bo tu î. Ji bo ew e. Ji bo em hûn ew in em bikartînin. Çi dibe gorî wêna? Ez diçim. Tu diçî. Ew diçe. Em hûn ew diçin. Xesk. Wê demê li gorî vê formülê dema ku em vêna baş bixin serê xwe li gorî vî qalibî tişta ku em bikin tenê çi ye? Ji bo em hevokên din çê bikin ya jî lêkerên din çê bikin. Em ê tenê rehê lêkerê bavêjin, rehekî dibînin şûna wê. Rehekî bavêjin yekî dibînin. Rehekî bavêjin yekî dibînin. Ji ber ku yê din sabît dimînin. Cînavk sabît e. Li şûna wana dikare çi were? Mînak dikare nav were. Ne werê? Yani şûna ku tu bêjî ew diçe dikarî bêjî rênas diçe. Ya jî rênas û sîdar diçin. Dibi du kes diçin. Em dikarin wisa guhertinê tê de çê bikin. Lê ya girîng çi ye? Ev bi awayekî wekî me gotiya nav ya cînav sabît dimîne ya jî tiştek tê. Di nayê guhertin sabît dimîne. Tenê di lêkerên ku ji du hêmanan pêk tê ê ku pêşkirek li pêşiya wê naye ya jî em bêjin lêker çêkerek li pêşiya wê dikevin navê em ê wê nabibînin. Lê di gerek li vê derê cî bigire rehê lêkerê tim dimîne. Em eger bixwazin mînak em bêjin bûn lêkera bûn çê bikin.
lekera bunji re xwe beye ne var ê em ê çi bikin em ê tenê çe ji vir derxin bebînin wê derê em tu guhertineke din nakin yani em nabêjin em ji nû bifikirin ka çi were vê derê çi were vê derê na em tenê çe radikin ji vira betînin vê derê çi dibe demê ez dibim tu dibî ew dibe em hûn ew dibin pir hêsane yani bi vî awayî dema ku bi vê formülasyonê ya jî bi vê formülê bi vê qalibî ku mirov bigire dest hevokeke ku mirov nikaribe çêke tune ye mirov dikare hemû hevokan çê bike û tenê tişta ku hûn zanibin lêker çi ye em bêjin xwarin e rehê wê na çi ye xe û we ye û xe û we titîne vê derê û hevoka xwe çê dikî ya jî lêkera xwe dikişîne em jê re bêjin kişandina lêkerê ya jî kesandina lêkerê hin dibên kesandin yani gorî kesa dabeşkirin hin jî dibêjin kişandin baş e di vê mijarê de pirsê we hene wê demê em vê mînaka li vir bixwînin pişt re rêzikê li ser rayekan hene em ê îro giraniyê bidin ser wê na kî dikare mînaka li vir bixwîne bêrîvan tu dikarî Demanaha belê ez diçim belê naçim tu diçî tu naçî ew diçe ew naçe em diçin em naçin hûn diçin hûn naçin ew diçin ew naçin baş e li vê derê forma neyênî jî derdikeve ne were forma neyênî jî pir hêsane em çi dikin tenê em di radikin şûna wê natînin di em ê ji vê derê rakin em ê nabînin vê derê erê di çû min e diya me li vir e di çû na ez nabim ez naxwim ez naçim ez nagirim ez nadim tu nabî ew nabe em hûn ew nabin baş e tamam em ê demê aliyê din jî mînakeye em ê jî bixwînin forma neyênî ya deman hat bêje hin lêker nivîsandine lêkera bûn anîn hêlan gotin xwarin hatin xwendin lîstin şûştin gerîn kirîn kişandin rabûn vekirin raketin wergerandin heta kişandinê her hevalek dikarî yekê bixwînî ya jî duda her hevalek duda bila bixwîne em Selhedîn dest pê Ez dibim. neyêniya wê jî Ez nabim. baş e anîn Ez dînim. Ez nayînim. baş e Aziz tu duda bixwîne Ez dihêlim, ez nahêlim. belê Ez dibêjim, ez nabêjim. tamam berivan ez dixwim ez naxwim ez têm ez nayêm Erixan Ez dixwînim, ez naxwînim. Ez dilîzim, ez nalîzim. Ez dişom, ez naşom. Ez digerim, ez nagerim. Renas Ez dikirim, ez nakirim. Ez dikişînim, ez nakişînim. tamam piştî wêna lêkerên ku ji du hêmanan pêk tên heye li vê derê bi ra û bi ve û bi wer lêker hatine çêkirin em ji vana re dibêjin daçekên lêker çêker yani daçekên lêkeran çê dikin ev tîpên bi vî awayî ya jî peyvên biçûkên bi vî awayî bi pirahî bi serê xwe bi tena serê xwe ew jî wateyeke wan tune ye mînak ra yani zêde wateyek tune ye wekî belkî hinkî dişibir reh ra reh lê ne duê wateyê de ye ya jî em bêjin ve zêde wateyek xwe tune ye lê tê pêşa lêkeran û lêkereke din çê dike mînak lêkera kirin
ve hatiye peşavi kiri vekirin. Yani vekirin. Tişteki tu vediki. Em bejin ra hatiye peşa ketine buye ra ketin. Yani vakit ilciye ki ra kevi ra ketin çebiye. Ver gerandın. Ver hatiye peşa gerandine buye ver gerandın. De revşen ve hadeci em livra binivîsînin ra ketin ve kirin û wergerandin. Di rewşên wiha de ev rêzika ku me li vê derê gotibû me got di ya jî na tê cem rayeka lêkerê rehê lêkerê ne var ya li vê derê ji ber ku ev lêker hatiye çêkirin rayeka xwe ketine rayeka xwe kirine rayeka xwe gerandine evê din daçek bûn hatin cem lêkereke nû çêkirine wê demê di û na nayên vê derê. Tên külerê tên cem reh tên cem rayekê. Rayek li ku bi xwe pê vedizeliqînin. Rayek li vê derê ketine tê vê derê. Pişt re çi dibe em divê ketin rehê wêna bibînin ne were çi ye rehê wêna kev e kev wê demê ev ketin radibe kev tê vê derê pişt re im tê vê derê dibe ez ra dikevim tu ra dikevî ew ra dikeve em hûn ew ra dikevin bi vî awayî mirov dikare peyda bike û demake neyînî be jî em çi dikin şîna di em natînin vê derê ez ra nakevim tu ra nakevî ew ra nakeve em hûn ew ra nakevin bi vî awayî em van lêkeran dikarin wisa bikesînin ya jî bikişînin çêbû wergerandî jî wisa bila hevalek jî vana bixwîne kê nexwendiye dora kê ye belê Ez radikim, ez radibim, ez ranabim, ez vê dikim, ez vê nakim. belê Ez ra dikevim, ez ra nakevim, ez ver digerinim, ez ver nagerinim. ne ve Ver nagerinim. ve cudaye ve cudaye ne var ya Evet, ver nagerinim. baş na divê mijarê de wekî min got divê em hinekî li ser rawestin lêkerên me yê Kurdî kurmancî pirayî wan ya jî em bêjin gelek beşê wan hene bêrêz dikin hinek jê jî hene birêz dikin ê birêzik û bêrêzik gerek mirov hinekî şevdû nas bike yek û di do rayeka wana di dema niha û dema bê de cuda ye di dema borî de cuda ye ev jî xaleke girîng e gerek em zanibin mînak ji bo çûn me mînak dabû ne were çûn me got ji bo dema niha çe rayeka wêna ye ji bo dema borî em çi dibêjin ez çûm lê ji bo dema niha em dibêjin ez diçim mine li vira çe hatiye parastin li vira jî çe hatiye parastin lê li vira im bûye yani guhertinik tê de çêbûye wê demê rehê wêna di dema borî de çû ye ne çe ye çû ye ez çûm tu çûyî ew çû wê demê çû rehê wêna ye yani reh di dema niha de çe ye tenê çe di dema borî de çû ye
Minak em bejin gotin. Peyveke balkeş az bejim jibo kum baş nasip kin. Gotin deman hada kit karı bikşine. Ez dibêjim. Ez dibêjim. Bi tevayî hat guhertin. Ne var ya? Rehê xwe bû çi? Bû bêj. Lêkerek me yî bi bêj tune yani bêjin. Lêkerek wisa tune ye. Lê em dibêjin lêkerê bêrêzik e di deman hada em dibêjin ez dibêjim. Tu dibêjî ew dibêje. Ne var ê? Ji bo deman ha me got reha xwe bêje. Ji bo dema borî çi ye? Got e. Dibe min got. Dema borî min got. Rayeka xwe hat guhertin. Rayek bû got. Deman ha bû bêj, dema borî bû got. Ji bo vêna li vir lîsteyek heye. Minak, ez were yek du minak a bixwînim. û yê din hûn ê bixwal malê li ser yani divê li malê bixwînin, fêm bikin û her carê hûn hatin jî bixware bînin. Çima bixware bînin ji bo ku her carê hûn nepirsin mamoste rayeka vê çi ye, mamoste rayeka vê çi ye. Li vir me nivîsandiye. Baş e? Minak. Lêkerên bi endin, andin bi dawî dibin. Lêkerên gerguhêz, transitif ya jî ên bi reserê digirin. Eb endin bi dawî dibin minak. Kî dikare minak bêje? Endin. Minak xwendin, şandin, qedandin, razandin, revandin, çandin. Ne var ê? Ji bo îvana rêzikek heye. Er rêzikê bixwînim. Ji bo dema niha û dema bê. Dema niha û dema bê. Ji lêkerê andin û endin tê avêtin. Em hem çê bikin hem çê bikin. Cê me îvala nema em li vir çê bikin. Me got xwendin ne var ê? Em çi dikin? Endin davêjin. Ji lêkerê endin ya jî andin davêjî în tîne şûna wê. İn. Em çi dikin me endin avêt em xe û veya xwe destê me de ma em çi dikin em în tînin şûna wê. Wê demê çi dibe? Rehê vê lêkerê rayeka wê dibe xwîn. Piştî ku me rayeka wê bi dest xist em ê dî dikarin li gorî vê formülê bikişînin. Ez dixwînim. Tu dixwînî, ew dixwîne, em dixwînin, hûn dixwînin, ew dixwînin. Pir bi hêsaniyê dî em dikarin çê bikin. Minak ji bo şandin. Eger ji bo şandinê em andin davêjin çi dimînin? Tenê şe dimîne ne var ê? Şe. Em gerek çi bikin? Şuna andin, în bînin. Piştre di şîn im. Xelas. Pir hêsan e. Dişînim, dişînî, dişîne. Ev komek e. Komên lêkerên ku bi endin, bi andin, bi dawî dibin em ê li gorî vê formülê çê bikin. Baş e? Lêkerên bi arin, irin bi dawî dibin. Arin, irin. Minak ji bo lêkerên gerguhêz. Lêker ji wekî berê me got du komin. Gerguhêz yani jere bi latînî dibin transitif û negerguhêz dibêjin intransitif. Em ji wan re dibêjin ê ku bi reserê digirin, ê ku bi reserê nagirin. Wisa rehettir mirov dikare fêm bike, hêsantir dikare fêm bike. Yani bi reser demê tu pirsa çi jê pirs dikî ger bersiva te bide ew bi reserê digire. Ger bersiva te nede ew bi reserê nagire. Pir hêsan mirov dikare wisa fêm bike. Dema got min xwar. Ez ji te pirs dikim. Te çi xwar? Ya jî ez dixwim. Tu çi dixwî? Bersivek tê ne var ê?
ez nên dixwim, ez sêvê dixwim ya jî min nan xwar, min sêv xwar. Ew nan sêv dibe bireser. Yani dibe tişt bireser. Objekt. Ew tişt, ew bireser, ew objekt dema ku lêker di hundirê xwe de digre em ji wê lêkerê re dibêjin gerguhêze, transitif e, bireserê digre. Ger bersiva çi nade em dibêjin ne transitif e, ne gerguhêze, bireserê nagire. Bi wî awayî em ji hevdû wana nas dikin. Baş e. Nam lêkereke din bixwînin. Lêkerên me got bi arin, irin bidawî dibin. Xwarin, birin, kirin. Ne var ê? Ji bo mirov rayek ango rehê vê beşê bi dest bixe, ji bo dema niha û dema bê ji lêkerê arin tê avêtin ya dimîne rayek e. Arinê tevahî davê jî ya dimîne rayek e. Minak me got xwarin. Arin te avêt çima? Xe û we ma. Ez dixwim, tu dixwî, ew dixwe. Em dikarin li vira çêkin. Xwarin, me arin avêt, ma xe û we. Ez dixwim. Xelas. Rahat, hêsan. Ji bo dema borî jî forma wê heye, pêwîst e ki dema borî em nabêjin, di dema borî em ê di dema borî de bêjin. Baş e ji bo ku serê we tevlev nebe. Ji lêkerên bi arin û irin bidawî dibin, lêkerên negerguhêz hene, intransitif hene. Ji wana mirin were ye. Ew jî di dema niha de in tê avêtin. Yani irin nayê avêtin, tenê in tê avêtin. Mir dimîne, ez dimirim. Tu dimirî, ew dimire. Yani li gorî transitif, intransitif jî tên guhertin. Lêkerên bi tin bidawî dibin. Tin. Çi ye mînak? Behtin, sotin, şuştin, kuştin, hiştin, xistin, gestin, cûtin. Evanan jî bi tin bidawî dibin. Ji bo mirov ra yek ango rehê vê beşê bi dest bixe, dema niha û dema bê de ev kom bêrez dikin. Me gotiye hinek lêkerê me hene bêrez dikin. Ji bo wê divê mirov rayekan ji bere bike. Yani ji bo vê komê divê mirov ji bere bike. Gerem mînakan bidin ji bo pehtin. Pehtin hûn zanin çi mirov nan bo dema niha kî dikare bêje? Pêjim her bir jî. Peht dibe pêj. Tevahî tê guhertin. Pehtin. Tu nan dipêjî yani pehtin. Dema borî de tu dibêjî min nan peht. Dema niha de dibêjî min nan ez nan dipêjim. Yani tu nan tenûrê dixî tu dipêjî yani. Tamam? Sotin. Çi ye dema niha? Sotin. Dema niha. Sotin çiye mamosa? Sotin şevtin, şevtandın. Na şevtandın eti. Dema niha soj. Ez di sojim. Ve nazil ve li ser ve belav bikin. Hûnê vêna li malê tev bixwînin û ji bere bikin, carê jî bi xwe re bînin û gerek em vana hemî baş zanibin. Tu vaya bide paş xwe, tu jî vaya bide paş xwe. Baş e, bi vî awayî me ketineke dema niha çêkir. Em ê di dersa pêşiya me de hîn hevoka çê bikin ê bi dema niha û em ê dîsa li ser tewangê bisekinin. Em niha digêjin dawiya dersa xwe ya îro dema we bimîne xweş.